Endamê Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriyeya Demokratîk Sîpan Hemo li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê rewşa siyasî û geşedanên dawî nirxand. Sîpan Hemo berxwedana gelê her du taxan silav kir û got, Em xwedî wê hêzê ne em vî welatî sererast bikin û hemû pêkhateyên Sûriyê biparêzin û mafê wan mîsoger bikin. Çiqas derfet bidin, bêjin çiqas vê mane bidin, hinek li wan maye. Ê me terha re em vekirîne, ji alîkarî re jî em vekirîne, ji destdirêjkirinê re jî em vekirîne. Ê vî destê me bigire, ser sere û ser çavan me pê re alîkar bin, pê re hevbeş bin. Ê negire jî em hêz in. Hêzên me jî wisa destgirtî namîne. Hesabê wî jî hene, pîlanên wî jî cudatir jî hene bêguman. Me li vi derê ev tecrûbe jiyan kir. Li vi derê gavek hate avêtin li vê taxê Şêx Mesûd Eşrefiyê, wê gavê re gotin îşte temam artix bila hêzên medenî bimînin wek bajarnê werin. Feqet piştî wê du mehan me êrîş li vi derê jiyan kir. Li ser vê taxê êrîş çêbû û eve sê mehene dorpêçkirin ser vê taxê çêdibe. Pegê li cîkî dîtir li cîkî hêzên me hîn wek xwe ye. Em ê çawa bifikirin? Eger me li Şêx Mesûd gavekî nisbî avêt we wisa ev xedra li me kir. Em ê niha li cihî cî dir çawa bifikirin? Beşa em wek hêzê parastinê mecbûr e xwe xurttir bikin, çeperên xwe kûrtir bikin, amadekariya xwe jî zengîntir bikin. Em neçar in. 14 sal me li Bakur Rojhilatê Sûriyê li tevayî herêmên Rêveberiya Xweser em vê tecrûbê jiyan dikin û vê tecrûbê de em serkeftî ne. Niha di halê hazir de li Sûriyê bi tenê em dikarin bi hemû aliyê re bikevin nava diyalogê de. Bikeve nava guftûgê û axaftinê de. Kesek ji bilî me tune ne. Vê çaxê Rêveberê Xweser bi hêzên xwe yê parastinê qesd va, hêzê esasî ê bikaribe vî welatî li ser hev dibêne û demanê hemû pêkhatên bide misogerkirin. Wekî di dîs hêzê dîtir nayê dîtin. Em dikarin tehedî ji hemû kesî re jî bikin û bila her kes were ser mase û binêre bibîne kî ji me zêdetir dikare bi hemû re biaxive. Em îro bi ereban re, bi durziya re, bi elewiya re, bi çerkezan re, bi turkmen re, bi hemû pêkhatên Sûrê bi hevdin re dikarin li bin sîwanekê jiyan bikin, welatekî eynî wek va modelê me çêkirî heta niha Sûrê hemî re pêşkêş bikin, hediye bikin. Ev ê bijî aloziya bigire. Îro di Sûrê de bide avakirin modelên rêveberiyê xweser e, modelên netewa demokratîk bi hemû pêkhatiyan e. Em her tim dibêjin hinek qebûl nakin. Hinek dixwe disa dixwazin vegerîne li vî welatî nîzamekî tekalî, tekreng, bi tek ew ê bidin jiyankirin, gotin di cihê xwe de bê, dixwazin vegerin wetîrê berê bi rengekî din. Hema va ne ji tevayî aliyê Sûriyê ve qebûl nabe. Em îro di rewşekî wisa de ne kî di nav vî saheyê a niha alozî herî zêde tê de dewam dikin û dikerin li ser rewşekî wek bibê birûşek li ser agir û dikere ew birûşa ê rewşa wî herî baş tê de em in. Em xwedî sîstem in, xwedî rêveberî ne, xwedî parastin in, xwedî îrade ne. Eva dêlê kî em li her sahekê û li her meydankî bi dengê bilind û bi serê bilind biaxivin û xelkê re pêşniyariyê xwe tera bikin heta nîzamê xwe ferd bikin. Tevayî pêkhatên Sûrî di ti re jî bikin mal. Ê me hedefa me ji destpêkê de heta niha Sûrî ye. Me ti carî negotî em dervayî Sûriyê tiştekî bikin ya jî em dervayî Sûriyê derkevin. Rast e ev tekoşîn ji herêmê Kurda dest pê kir. Bi berxwedanê Kurd ve çû, lê piştre bi tevlêbûnên pêkhatên dîtir wekû gelê Ereb û Suryan û Çerkez û Turkmen, bi tevlêbûnê hemû gelên dîtir di vê meşrûê de hemû kesê bi hevdu re fedekarî kir û em îro gihîştin vê astê.